Beşê nehilana gunehbaran gel her du nivîsîngehan şa grûpekî sê kesî desteser kin. Ev sê kese ku rabîne bi karînan û dîsan jî kirêfirotina madên bêhûşker. Belê ev ev grûpê sê kesî ku di şona xelkê Zaxo ne ê ji xelkê Bakurê Kurdistanê ku piştî pêzanî gehiştîn beşê nehilana gunehbaliyan dîsan jî gel hemî efseran vekolîn kirî. Şiyana evê evê grûpê desteser kin. Heta demê hatine desteser kin ji nêzîkî Kêloyekê madê hêrwîn gel dabî li gel çend ker û pelekên diyê giring. Belê. Zêdebarî evê çendî tometbar hatine desteserkirin. Heta vê gavê jî nêzîkî 45 ragirtiya me yê hin girtîxana Zaxo ser tometên diziyê. Şiwana ji grûpeke du birayetêkin rabîne bi dizîn û şelandina markêtan û dîsan çendîn diziyên diyên giring li nav bazarê Zaxo de. Yek ji wan ji li taxê Bedayet nava malê de gojmê 11 milyon dînar di Iraqê hatine dizînê ku berê spêdê ser dûya rex avêtiye di jora mal de. Ji nava malê 11 milyon dînar di Iraqê hatine dizînê. Mawekê gelek kurd e ev kes hatiye desteserkirin. Dîsan ji kesekê dî li kempa Çemiş ku ev e êzdî ye gojmê nêzîkî 5 milyon dînara hatiye dizîn û ew jî di mawekê gelek kurd de hatiye desteserkirin. Madê bêhûşker Zaxo yê zêdebî heker em berwerdî li gel salê borî bikin. Belê negehiştiye wê radeyê radeyekê bedel ku ji dest me derkevit an jî em neşên kontrolê ser bikin. Yanî hemî dema ew planê baş jî hatine dariştin ji layê rêveberê polîsên Zaxo ve dîsan ji layê beşê nehêlana gunehbariyan ve meyşiyayê em kareke wisa bikin ku di maweyekî gelek kurt de ev tometbare bêne desteserkirin.